Bultena 12 nîvroj Radyo One FM destpêkê ser nûçe. PYD armanca me avakirina Sûriyeke demokratîk e. Amerîka Rûsya tometbar dike ku firokeyên Rûsî karwana alîkariyan li Helebê armanc kirine. Neteweyên Yekbûyî dibêje rejîma Sûriyê para mezin ji sivîlan li Sûriyê kuştiye. Hevserokê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş serdana Herêma Kurdistanê dike. Hêzên Dije Terora Kurdistanê kuştina fermandarekî mezin ê DAIŞ'ê ragihand. Dem baş. Hevserokê PYD'ê Salih Muslim bi helkefta sêzdemîn salvegera damezrandina partiya xwe ragihand ku armanca wan avakirina Sûriyeke demokratîk e. Salih Muslim ragihand ku sîstema Rojava dê bikaribe edalet û demokrasiyê ji Sûriyê û Rojhilata Navîn re bîne û got sîstema ku niha li Rojava pêk hatiye bi îradeya gel hatiye damezrandin û PYD'ê dikarîbû pêşengiya vê sîstemê bike. Hevserokê PYD'ê ameje bi xebata partiya xwe û çêkirina pirên pêwendiyê bi alî û welatên derve re kir û da xuyakirin ku PYD'ê têkoşîna gelê Rojava gihand hemû qadên siyasî û diplomatîk. Ev erkek me bû û em pê serbilind in. Em soz didin ku têkoşîna xwe heya pêkanîna hemû armanc û daxwazên gelê xwe bidomînin. Her wiha Salih Muslim di beşeke din a axiftina xwe de red kir ku PYD partiyeke desthilatdar be û gihîştina bi desthilat û kursiyê kiribe armanca xwe û got, Armanca sereke ya PYDê avakirina Sûriyeke demokratîk û federal e. Berpirsên Amerîka Rûsya tohmetbar dikin ku du firokeyên Rûsî ji cûra SU 24 Karwana alîkariyên mirovî yên Neteweyên Yekbûyî li nêzîkî Helebê armanc kirine ku bi vê êrîşê dawî li agirbestê hat. Du berpirsên Amerîkî ji Reuters re ragihandin ku di dema karwana alîkariyan li nêzîkî Helebê di rê de bû û hatibû armanckirin, du firokeyên Rûsî ji cûra SU 24 li ser wê karwanê difiriyan. Her wiha li gor zanyariyên îstixbarata Amerîkayê jî ku Rûsya ji ber wê bûyerê berpirsiyar e. Roja Duşemê 19 Êlûnê 31 barhilgir alîkariyên mirovî hilgirtibûn li bajarokê Orm El Kebîr li rojavayê Helebê hatin armanckirin. Di encamê de 20 kesên sivîl û karmendekî Heyva Sor ya Sûrî hatin kuştin. Ji aliyê xwe ve berdevka Wezareta Derve û Wezareta Bergiriyê ya Rûsyayê ev duh tohmet red kirin û got ku ti delîl û belge tune ne ku Rûsya karwana alîkariyan armanc kiribe. Di heman demê de Wezîrê Derve yê Brîtanya Boris Johnson piştî civîna xwe li gel hevşanê xwe û Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov li New Yorkê li ser malpera xwe ya Twitterê wiha nivîsandibû, Tenê Rûsya dikare milmilane û şerê li Sûriyê bi dawî bîne. Her wiha Neteweyên Yekbûyî jî piştî vê êrîşê hemû karwanên alîkariyan bo Sûriyê rawestandin ku li gor raportan piştî êrîşê li gelek deveran şer û pevçûn derketin. Biryar e jî îro Encûmena Asayîşa Navdewletî bo lêkolîna li ser vê êrîşê civînekê girê bide. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî dibêje rejîma Sûriyê para mezin ji sivîlan li Sûriyê kuştiye û bi berdewamî jî bermîlên teqîner bikar tîne. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Ban Ki-moon doh di civîna Komela Giştî ya Neteweyên Yekbûyî de gotarek pêşkêş kir û rexneyên tund li rejîma Sûriyê girt û got, Di krîz û şerê li Sûriyê de hejmareke mezin ji kuştiyan ketine. Ki-moon got gelek grûp li Sûriyê welatiyên sivîl dikujin lê ti grûpekê mîna rejîmê sivîl nekuştine ye ku bi berdewamî deverên sivîlan bi bermîlên teqîner bombebaran dike û girtiyan jî bi awayekî rêbazkirî îşkence dike. Neteweyên Yekbûyî karwanên alîkariyên mirovî bo Sûriyê jî rawestandin piştî ku barhilgirên wê li bajarokê Orm El Kebîr li rojavayê Helebê hatin armanckirin ku di encamê de 20 kesên sivîl û karmendekî Heyva Sor ya Sûrî hatin kuştin. Kîmon êrîşa li ser karwana alîkariyên mirovî bi tundî şermezar kir û got, Ev karekî hovane ye û bi mebest hatiye kirin. Ji aliyê xwe ve artêşa Sûriyê û Wezareta Bergiriyê ya Rûsya red kirin ku firokeyên wan karwana alîkariya mirovan kiribin armanc. Hevserokê Partiya Demokratîk a Gelan HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş li gel şandeyekî îro berbangê serdana Herêma Kurdistanê Hewlêrê kir. Demîrtaş diyar kir ku armanca serdana wî başkirina pêwendiyên rêxistin û partiyên Kurdî û xurtkirina yekrêziya Kurdan e. Kurd di qonaxeke dîrokî de derbas dibin û divê mil bidin mil bidin hevdu û yekîtiya xwe saz bikin. Demîrtaş her wiha da zanîn ku Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî rêberekî mezin ê Kurda ye û ew dikare ji bo yekîtiya netewî roleke mezin bilîze. Demîrtaş derbarê bernameya xwe de jî got ku ew ê îro bi Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî re bicive û sibe jî dê li gel Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re hevdîtinê bike. Demîrtaş dê çar roj li Kurdistanê be û her du rojên dî jî li Silêmaniyê li gel berpirsên YNKê û Goran bicive. Hêzên dije terora Kurdistanê kuştina fermandarekî mezin ê DAIŞ'ê bi navê Ebû Ebdurehman Şîşanî li Mûsilê ragihand. Hêzên dije terorê ku ser bi Encûmena Asayişa Herêma Kurdistanê ve ye li ser rûpela xwe ya Facebookê belav kir ku Şîşanî û çend alîkarên wî li navçeya El Şor a başûrê Mûsilê hatine kuştin. Navê wî serkirdeyê DAIŞ'ê yê rast Tamas Şîşanî ye ku li nava li nava DAIŞ bi navê Ebû Ebdurehman Şîşanî tê naskirin. Li gor agahiyên ku hatine belavkirin, Şîşanî li gel hejmarek din ji çekdarên radîkal roja 17 Êlûnê ji encama êrîşeke firokeyên Hevpeymaniya Navdewletî hatine kuştin. Niha jî amadekarî ji bo destpêkirina operasyona azadkirina Mûsilê tên kirin, dibe operasyon di meha bê de were destpêkirin. Mûsil jî ji Hizêrana 2014 di dest DAIŞ'ê de ye piştî ku artêşa Iraqê ji pêgehên xwe reviyabûn. Bi boneya 24 saliya oxirkirina nivîskarê mezin Mûsa Enter, Hevbendiya Niştimaniya Kurdî li Sûriyê semînarek li dar xist. Nûçegihanê One FM li Qamişlo Hesen Hisên beşdarî semînarê bû û ev rapor ji me re amade kir. Roja Sêşembê di 23 Eylûnê de 2016 de li nivîsgeha Partiya Yekîtî El Wehdê Hevbendiya Niştimanî Kurdî li Sûriyeyê semînarek li ser bûyena 24 saliya oxirkirina nivîskar Mûsa Enter li Bakurê Kurdistanê derbas dibe. Li Kuner Konê Reş daxuyakirin ji One FM'ê re Mûsa Enter gelek kar û xebat kir di dema zimanê Kurdî qedexe bû li Bakurê Kurdistanê. Em wek Kurdên Rojava, Kurdên Qamişlo, ji ber ku Mûsa Enter ji Nisêbînê ye û em ji Qamişlo ne, ji heqê Mûsa Enterê ge em wîna bi bîr bînin. Tehalifa Demokratîk Kurdî li Sûrî bi vî yekê rabû, me jî xwe da ber ez û mamoste Derwêş gi ser jiyana wî, karê wî, xebata wî na gi bi şirovekirin, wilo bi zelalbûn me anî ziman. Mûsa Enter yê ku Gelek kar û xebat di heyamê zimanê kurdî qedexe bû li Bakur, Mûsa Enter bi zimanê kurdî nivîsand û li ser stranek kurdî di rojnameya xwe de Dicle Furat de bela kir, hat hukimkirin bi darvekirinê. Ew stran jî ji ser zimanê keçek Siwêreklî girtibû gi tê de dibêje bi çiya ketim lo apo çiya melûl bûn rebeno, ceh seridî lo apo genim hûr bû rebeno, Hat qimile lo apo bi refaya re beno, xwarge nime lo apo hişte kaye re beno. Li ser vê stranê hat girtin û hukmê darvekirinê pê derket. Di heman demê de dibêje ku ew yek ji wan kesên 49 sala 1959 hatibûn girtin û eskincên zor di zindanê Tirkî de dîtibûn. A din ew yek bû ji wan kesê cemaetê 49 gil sala 59 dihatin girtin piştî hatina Berzaniyê Nemir Kurdistanê bi 49 hevalên xwe re hat girtin, ezabek zor di mehkemeyên Tirkî de û di zindanê Tirkî de dît. Û ew yek bû yê ku sê çar kovar û mucelle çi bi kurdî û çi bi tirkî ji kîsî xwe ji malê xwe belav dikirin diweşandin li Stenbolê û li Enqera û li Diyarbekirê. Û ew yek bû jî wan kesên ku tev jiyana xwe terxan kir ji kêşeya gelê Kurd re. Û ew yek bû ji wan kesên yê cudahî li cem nebû nav Kurda û Tirka de. Bes zulm û zora li gelê Kurd û şerqê dihat kirin, li Kurdistanê dihat kirin, divîbû ji Tirka re zelal bike, şirove bike û ev miletekê zulm û zor gelek lê tê kirin û em birayê hev in û divê em bi hev re jiyana xwe bikin û mafê me heye û mafê zimanê me heye. Û ew yek kes bû yê ku Piştî rojnameya Agrî a Gehsa Nûrî Paşa sala sihî de li çiyayê Araratê Agrî diweşand, wîna cerîdak bi kurdî û tirkî bi dû di wî weşand û ew yek bû ji wan kesê gişiyarbûnek di nav şagirtên Zankoya Dicle de qutabiyên Kurd li Stenbolê de ew şiyar kirin ser doza gelê Kurd û doza Şerqê û doza Kurdistana a Bakur. Mûsa Enter di gelek rojnameyan de dinivîsî û guhdanek pir mezin dida zimanê xwe. Mûsa Enter û hevalek xwe li Diyarbekirê li taxa Seyran hatin kuştin. Hesen Hisên Wenê fêr. Guhdarên Radyo Wan FM agahiyên dawî derbarê zêr û perên cîhanî hevkara min heya ji wir pêşkêş dike. Dem baş heya? Dem baş Aras. Dolar kirîn 536, firotin 539 li hemberê lîra Sûrî. Euro kirîn 593, firotin 597 li hemberê lîra Sûrî. Lêra Tirkî kirîn 179, firotin 180 li hemberê lîra Sûrî. Eyara zêr kirîn 20200 firotin 22500 li hemberê lîra Sûrî. Ev bûn agahiyê dawiyên vegerin ba hevkarê min Aras. Guhdarên Radyo Wan FM vê yekê em giyan dawiya bultena xwe ya vê demjimêrê dubare ser nûçe. PYD armanckirina armanca me avakirina Sûriyeke demokratîk e. Amerîka Rûsya tomar bar dike ku firokeyên Rûsî karwana alîkariyan li Helebê armanc kirine. Neteweyên Yekbûyî dibêje rejîma Sûriye para mezin ji sivîlan li Sûriyê kuştiye. Hevserokê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş serdana Herêma Kurdistanê dike. Û hêzên dije terora Kurdistanê kuştina fermandarekê mezin ê DAIŞ'ê ragihand. Bultena nûçe ji Radyo Wan FM bi dengê min Aras Cangîr ji we re hat pêşkêşkirin. Spas bo guhdariya we. Her şad bin.